Li navenda Grand Place ya bajarê Bruksel dara cejna Christmasê bi melûlî hatiye danan û hîn jî tirsa vekirina kuşkên wê helkeftê maye. Bazarê herê naskirî yê xwarinên avê li paytextê Belcîka ji nebûna mirovan dinale. Rewşa awarte berdewam e, hêzên emnî rawestiyan nîne. Hikûmetê beşek ji mîtroyan dubare bi kar xistin. Deriyên mîtro hatine vekirin. Ji aliyekî ve hîn jî supa û leşker li nav bajarê Bruksel heye. Lê ji aliyekê di jî ve xelk hewla wê çendê didetin ku ji evê rewşa hêdî hêdî beref normalîzebûnê diçîtin, qezencekê ji bo jiyana xwe ya rojane jê bibînin. Lê belê em dipirsîn gelo ew tirsa berî niha di dilê xelkî de hey hîç jî maye yan ne? Hewla peydakirina ew ê bersivê em ji xelkê Bruksel didin. Li pêşiya her wêzgeheka mîtroyê serbaz û polîs hene û hatin û çûna wan bi tevger ketiye lê hîn jî xelk heye ditirsin. Aujourd'hui, c'était pas facile en fait, c'était le premier jour que j'ai commencé à travailler. Îro ne tiştekî hêsan e ji bo kar. Ev yekem roj e ez dest bi kar dikim. Em kar dikin lê em her ditirsin. Nizanim çima lê ez bi hêvî me ku rewş baş bibe. Em ê binêrin ka wê kar çawa bimeşe. Tiştekî seyr e ku em îro derdikevin. Em dinêrin rewş çawa dibe. Aujourd'hui, on va voir comment ça va se passer. Hinek genç baweriya wan ya zêde bi hêzên emnî bû parastina jiyana wan gihandîne astê pesindana huşyariya wan dezgehan. Ez di nav bajar de hest bi amanetê dikim. Ji ber ku hûn dikarin hejmareke gelek ji polîsan li vê derê bibînin. Her wiha artêşa me jî me diparêze û tevahiya baweriya min bi wan heye. Ez li vê derê me ji bo karê grûpekî me yê xwendinê. Doh ez ne li vê derê bûm. Cara dawiyê çarşema borî li vê derê bûm. Bandora gelek avê rewşê û rojên Brukselê li ser jiyana me nebû. Bo bi cih înana karê xwe li Bruksel gencekê başûrî û xanima xwe ji bajêrekê din bi tirênê dihên. Ew ji hebûna çavên bi guman, dûdil û xemgîn kirine. Esker satkina mirovî, polîs satkina mirovî û di qeydarê de jî ew cabiyê tikêta dibiritin meselen. Em çûn def ez pirsiyarekê jî kim gote min nesekine nemîne lik min. Rastî yanî bi çavekê xelas satkina me. Rewşa awarte ya Bruksel, xwediyên malê li koçberên bûyne beşek ji malê bi guman kirîne û azadiya civaka wan aniye jêr fermana çek û leşkeran. Zinar Şîno, Rûdaw, Bruksel.